Îro bîranîna 74an ya komkujiya ku li ser Çiyayê Şingalê ku ev 12 sal ser derbas dibin ji aliyê civaka Êzidî ve li bajarê Tirpespiyê hate birêvebirin. Ji xwe di nava vê komkujiyê de bi hezaran jin hatin kolekirin, hatin revandin, di nav de li bazaran hatin firotin, bi dehan gund û mal wêran bûn, bi hezaran kesan jiyana xwe ji dest dan, bi sedan jî birîndar bûn. Ta niha çarenûsa bi hezaran kesan jî ji civaka Êzidî nediyar e. Ji xwe îro dîrok siyê tebaxa 2026an e wekî îro ku 12 sal ser derbas dibin ser vê komkujiyê re rastî civaka Êzidî bi vîn û îradeya xwe karîbûn hebûna xwe biparêzin her çendî rastî komkujiyan rastî fermana hatin. Derbarê vê yekê de me dixwest em peyama birêz jineke Êzidî ku bi navê xwe Hediya Şemon Halgerm em dixwest derbarê vê yekê de em peyama wê nabigirin. Birêz Hediya dema te baş be gelek spas dikim li ser vê derfetê ku îro beşdarî bernameya me bû. Spas ji bo we jî. Em jî spasiya we kirin ku îro we jî êşa civaka Êzidî parve kir piştî 12 sala ji fermana ku hatî ser civaka me. Birêz Hediya ev tu vê rojê tu vê komkujiyê ku ev 12 sal ser re derbas bin ku li cem civaka Êzidî wekî heftê fermana 74an tê nasîn tu çawa bîr tîne bandoreke çawa li we kir? Em di serî de bêjin şehîdê 74 fermana di kesayeta Şehîd Bêrîvan de, di kesayeta Mam Zekî de, di kesayeta Zekî Şingalî de, di kesayeta Hevalê Seîd, Hevalê Bedel hemin şehîdên ku di oxira Êzîdxanê de çûne em wan bi rêzdarî û hurmet em bîr tînin. Yanî rastî jî em çiqasî behsê bikin, çiqasî rojka bi êş bû, çiqasî rojka reş bû li ser civaka Êzîdî belkî di nava axaftinê de jî hat kirin civa gema darxistina civînê ku yanî di wê rojê de wekî dibêjin deriyê cehenemê li ser civaka Êzîdî hat vekirinê ew qasî dijwar bû, ew qasî bi êş bû, kuştin, revandin, talankirin, wêrankirin, destdirêjî, mal şewitandin yanî heme tiştê ku bê bîra insana ji ji tazîbê ji her tiştî em bêjin hat ser serê vê civakê koçberkirin zarokê ku ji tihna fetisî kar û pêrê pêrê ku pêxwas dan çiya ku dora Şingalê hemû dor pêç kiribûn korîdor nehatibûn vekirinê lê dîsa jî em bêjin xelkê Rojavayê Kurdistanê Em bêjin şervanên azadiyê, şervanên YPG, YPC ku wan jî xwe xistin em bêjin pir heta ku milet derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn tevî ku wê demê de jî rewşa Rojava jî ne roj ew rewşan bêjin gef xwarin ser Rojava hebûn êrîş hebûn lê dîsa jî Rojava dilê xwe malê xwe her kesî jî xelkê Rojava dilê xwe ji xelkê Şingalê re vekir madî manewî alîkarî hat kirinê yanî em bêjin îro 12 sal in Ser fermanê derbas bûn em bêjin 5000 keç û jinê Êzîdî hatin revandinê ji Mûsilê heta Reqayê hatin firotinê yanî heta giha wê dereca ku jinên Êzîdî keçê Êzîdî ê ku destdirêjî ser xwe qebûl nekir hatin şewitandinê. Em bêjin zilamê Êzîdî mêrê Êzîdî darê çavê malbatê wan hatin kuştinê. Giha wê asta ku Zarokên yanî dayikê Êzîdî goştê zarokê wan ji wan re danîn ber wan yanî giha wê asta wehşiyetê lê em bêjin piştî 12 sala îro civaka Êzîdî xwe rêxistin kiriye erê em bêjin îro rêxistin. Civaka Êzîdî çawa karîbû di heyama bi hezarê salan ku rastî komkujî û tunekirinê dihat çawa karîbû xwe biparêze? Yanî hebûna xwe ispat kir. Hebûna xwe ispat kir ji ber ku îrada wî hebû. Vîna wî hebû. Tiştê em bêjin kêm bû belkî ew civak di milê rêxistinî de gelkî xwe nikaribû rêxistin bike ji ber ku kesê ku wî civakê rêxistin bike nebû. Yanî sîlahê wî hebû mêr xas bûn çavê wan natirsa belkî heka ew rêxistin jî di nav wan dewan de hebû belkî ev civa ev fermana dawî got qirnê 21 de hatî çêkirinê belkî nehata çêkirinê. Îro em bêjin piştî 12 sala îro rêveberiya xweser ya Şingalê hatiye çêkirinê. Di milê jin de xwe rêxistin kirina em bêjin Esayîşa Êzîdxanê hate çêkirinê jinên Êzîdî xwe rêxistin kir artêşa xwe jin çêkirin ku soza wan jî tolhildana keç û jinên Êzîdî bû. Dîsa jî em bêjin ferman xelas nebûye erê 2014 yanî em bêjin heta dîsa xwestin fermanê dijî çêkin lê wan nikarîbû ji ber ku dayikê Êzîdî soz dabûn ku Ser cenazê wan re ê derbasî Şingalê bi me dît tevlî hevî çêbû li Sinûnê li Xanesorê heta ku giha asta ku dîwar hat lêkirinê di navbera Rojava û Şingalê de ku ji bo xelkê Rojava nikarin bi hawara Şingalê veherin. Lê îro em bêjin ferman dîsa bi dawî nebûye. Ji ber çima ferman bi dawî ne? Ji ber ku hê ew keç û jinê Êzîdî hê jî hin jê nexweyan e. Em nizanin gelo sax in, mirî ne.